Ji bernameya gundê me silav û rêz temaşevanên hêja. Piştî heftekî şûnda dîsa em li pêşberî we ne. Em ê îro navçeya Farqîna Amedê ji we re bidin nasîn. Farqîn ango Silîvan yek ji navçeyên Amedê ya herî dîrokî ye. Navê navçeyê kurtebêja Meya Farqîn ango Ma Farqîn an jî Maya Farqîn e ku navê bajarê di nav kelehê de ye. Li rojhilat gundê Qulfayê, li nîvroyê rojhilat gundê Reşo an li bakurê rojava Şifqet ji aliyê îdarî ve girêdayî Farqînê bin jî ne Farqîn in. Navê Silîvan di çaryeka dawîn a 1800 î de ku Farqîn bû baregeha qeymaqamiyê, bi tirkî navê Silvan lê hat danîn. Silvan, dejenerekirina navê Silîvan e ku îro bi tenê tirk bi kar tînin. Di nav gel de bi piranî tîpa ne ya dawî dikeve û wek Silîva tê bikaranîn. Lewra jî di vê xebatê de me tîpa ne ya dawî bi kar neanî. Silîvan navê yek ji sê federasyonên eşîrên kurmancan e. Xelikan, Milan, Zîlan û Silîvan. Ji zozanên xwe yên li Sîpanê Xelatê heta germiyanên xwe yên li Rojhilat û Bakurê Rêzeçiyayên Qerecdax, Mêrdîn, Torê wek bargeh dane ber xwe, lê wan derên danîne û dêmanî bûne. Di danîna hengên Hemîdiyê de Seltenet vê taybetiyê daye ber çavê xwe û li wê gorê ji Milan Brahîm Paşa, Ji Zîlan Kor Husên Paşa, ji Silîvan jî Seyfedîn Paşa ango Sêvdîn an jî Sêrdîn kiriye paşayê wan herêman. Di wê demê de Farqîn hem bûye baregeha qeymeqamiyê û hem jî ya Sêfedîn Paşa ku li navçê bi navê Sêrdîn Paşa tê nasîn. Li gor hin çavkaniyan Farqîn beriya zayînê bi navê Tîgranokerta hatiye avakirin. Tîgranê Mezin beriya zayînê di sala heştêyî de Farqînê ava kiriye û navê xwe daye vî bajar. Bajar bi navê Tîgranokerta hatiye naskirin. Di vê demê de hejmara nistejîhên Farqînê digihîje derûdora 300 hezarî. Farqîn dibe navenda siyasî û aboriyê, lê bermahiyên ji serdema Neolîtîk û Horiyan didine xuyakirin ku bajar ji vê dîrokê tê gotin pir kevintir e. Piştî zayînê di sala 440 an de metranê Farqînê Marmaruta ji Îranê 40 şehîdên xirîstiyan tîne û li Farqînê bi derîndêzekî mezin niştîn dike. Ji bo van şehîdan navê bajar dibe Martîropolîs ango bajarê şehîdan. Farqîn di vê demê de dibe garnîzonekî leşkerî ya herêmê. Împaratorê Bîzansê Yustînîyanê Yekem piştî zayînê di sala 527 an de dertê ser text. Kela Farqînê tamîr dike û tîne şiklê îro. Navê bajêr tê guherandin û dibe Yustînî yan Polîs. Ewliya Çelebî ji bo navê Farqînê û avakirina Farqînê wisa dibêje, Bajar, di navbera çemê Farqînê û çemê Êlhê de hatiye avakirin. Ji bo ku bajar li ber çemê Farqînê hatiye avakirin jê re gotine Kelheya Farqînê. Derûdora wê bi av û ber bûye navê wê dane Meya Farqîn. Farqîn li ser rêya Amedê û Sêrtê ye. Li kontara Çiyayê Elbatê hatiye avakirin ku ev çiya hetanî 1500 metreyan bilind e. Ji hemû herêmê re Silîvan tê gotin. Li rojavayê bajêr Amed û navçeya Hezro, li başûr navçeya Bismil, li bakur navçeyên Licê û Pasûr, Li rojhilat jî bajarê Êlihê cîranên Farqînê ne. Rûbera Farqînê nêzîkî 1400 kîlometre çarçik e. Erazî bi giranî bi kurtik û mesîl e. Çiyayên Elbatê ji seranserê deştê ve bajêr ji rojhilat ber bi rojava ve dibire. Deşta Farqînê bi giranî bê şênayî û darûber in, lê di aliyê çiyan de cî bi cî darên mazî, Berû û yên fêkiyan hene. Avhewaya herêmê havînan germ û ziwa, zivistanan jî serma, şilî û şilape ye. 75 gund, 82 mezre û 11 taxên Farqînê hene. Farqîn ji çar herêman pêk tê. Herêma Narikê, Badika, Deştê û Çiya. Herêma Narikê û Siyapoş têkildarî hev in. Wisa tê texmînkirin ku Siyapoş bi eslê xwe ji Rojhilatê Kurdistanê bûye. 230, 240 sal berê miriye. Li Farqînê mezin bûye û li Farqînê rehmet kiriye. Hemû berhemên wî li Farqînê ne. Pir feqîr û perîşan bûye. Du sê tûtikên wî hebûne, xelkê Narikê ew jî dizîne. Siyapoş ji gundiyên Narikê hez nekiriye. Di sala 1963 de gora Siyapoş ku li gundekî Farqînê Kurbeyte ye, ji aliyê Mela Ebdilkerîm û Şêx Mislehê Silîvî ve ji nû ve hatiye çêkirin û navê wî bi tîpên erebî li ser kêlika gora wî hatiye nivîsîn. Siyapoş li ser bûyera gundiyên herêma Narikê û mirîşkên xwe ev çarîn dinivîse, Ehlê Narik ehlê nar in, bi dev dost in bi dil neyar in. Sê mirîşkên siyapoş hebûn ew jî xwarin. Narik bi tenê ne navê gundek, navê herêmekî çiyayî ye. Başind, Ferhend, Boşat, Helda, Sêdeqnê û Baqûs. Başnîq di destpêka sedsala bîstan de cî û warê Ermen û Suryanan bû. Bi navê xwe tê wateya parvekirinê. Xwecihiyên Başnîqê ji eşîra Başimî ne. Hin şaxên eşîrê li aliyê Rojhilatê Kurdistanê, li Mako û Xoyê, hin jî li Agirî û Çildêrana Wanê ne. Eşîra wan girê dayî Konfederasyona Zîlanî ango şaxê Celalî ne. Gundê Garisî ango Garisiya Dirsê, koçberên gundê Boşatê ne. Navê Dirsê navê jineke berî wextan li gund jiyaye. Li gundê Garisî tûmikeke kevn heye lê dîroka wî ne diyar e. Mezra Gulgulo ango Gilgilo di wateya garis de ye. Jîngehekî kevnar e. Li vir gelek bermahiyên dîrokî yên weke xilik, dêzik û gelek tev û talên malan hatine dîtin. Xwecihiyên gund ji eşîra Gêsî û koçerên herêma Xerzan û gundê Boşatê ne. Gundê Pîr Hesen gundekî komkar e. Li gund macirên Mûşê, rişmiliyên Mêrdînê û ji herêma Xerzanê kes lê bi cih bûne. Gundê Baqûs navê xwe ji ba û tozê digire. Di demekî de Ermen li gundê Baqûzê jiyane. Ermenên gundê Baqûzê necar bûne. Hunera necariyê fêrî Kurdan jî kirine. Necarên Farqînê piranî ji Baqûzî ne. Gundê Boşat di wateya bereketê de ye. Nîvê gund ji eşîra Badikan ji şaxê Keran in, Li gund keleha Boşatê aydê Împaratoriya Romayê heye. Mêrgewaş bi navê xwe tê wateya mêrga weşan ango mêrga berazan. Xwecihiyên gund ji Qulfa û Kurbeyt hatine, malbatên vê derê Badikî ne. Rastnivîsa navê gundê Kurbeyt Kiferbeyt e. Di wateya gundê yek malik de ye. Kiferbeyt peyvekî bi suryankî ye û kifer tê wateya gund. Li gundên weke Çirikê Girê Basê, li Kilîsê Girê Lado, li Fêra Girê Fêra, li Hecîca jî Girê Hecîca, li Girginyat û Tûmikê Garisiyê çend gir û tepik jî li Farqînê hene. Li herêma Rojavayê Deştê çemên bi navê Dehlê, Golê û Qiyas Bega sê çemên piçûk jî hene. Di nav van herêman de çend keleh û pîrozgehên ji aliyê xwecihiyan ve têne ziyaretkirin hene. Kela Farqînê li gor Ewliya Çelebî bi kêmayî bi qasî Kela Amedê kevn e. Daneyên çavkaniyên kevnar didin nîşan ku sûrên Farqînê jî mîna yên Amedê hê di dema horiyan de û ji hêla wan ve hatine lêkirin. Wekî tê zanîn horî bavkalkê Kurdan in. Bermahiyên avahî û daneyên kevnar vê tezê piştrast dikin. Dîsa Îbnul Ezraq ê Farqînî di pirtûka xwe ya Dîroka Kurdên Merwanî de destnîşan dike ku ev sûr pir kevnar bûne lê Merwanî carekê din û ji nû ve wan zexm û xurt kirine û hemû bêje ji nû ve ava kirine. Temtembûrg navê sê şikeftan e. Ev şikeft li ser çiyayên Elbatê, li ser rast û çepê rêya Boşat û her yek ji wan odeyek e. Ev şikeft jî mîna şikeftên Hesûnê bi dest hatine çêkirin, lê dîroka kolan û vedana wan şikeftan nayê zanîn. Her wiha navê Temtembûrgê jî nayê zanîn. Ji van her sê şikeftan di ya herî mezin de du ciyên razanê ji kevir hatine çêkirin heye. Mirov bi peplûkên ku di zinaran de hatine neqişandin ber bi wan şikeftan ve hildikişe. Wisa tê texmînkirin ku ev şikeft ji bo di dema şer de mirov xwe biparêzin û lê bistirin hatine çêkirin. Kela Boşatê li bakurê Farxînê ye û ew herêm xwedî gelek berhemên dîrokî ye. Di demên berê de ev kele mîna zindan hatiye bikaranîn. Taybetiya vê kelê ew e ku li ser zinarekê hatiye avakirin û dagirkirina kelê pir dijwar û zehmet e. Kela Zembilfiroş. Kela herî kevin a Farqînê ye. Tê gotin ku di dema Tîgranê Mezin de hatiye restorekirin û mezinkirin. Piştre Maruta ango Marusa kelê mezin kiriye. Kela Zembilfiroş navê xwe ji destana Gulxatûn û kurê Mîrê Hekarî Zembilfiroş digire. Ji ber vê destanê yek ji ciyên ku herî zêde li Farqînê navdar e û li seranserê Kurdistanê hatiye nasîn û biye malê hemû gelê Kurd jî Ev kele û ev destan e. Lê mixabin ku niha ji wê ezameta kela bi nav û deng zêde tiştek li paş nemaye. Melayê Bateyî yê Nemir ji bo Zembîlfiroş wiha gotiye, Zembîlfiroş lawkê rewal bû, bi kilfet û ehl û eyal bû. Husnekî Ûsiv lîlî bal bû, Heq rizakê qismatê. Law dibe zilfê herîr e, pîroz be lawê mîr e. Ciyekê lawê feqîr e tev bide vê misilhetê. Law bidê tu qenca temamî her wekî şekir di camî. Bi ser û peyam tu li min heramî tirsim. Di nav sînorê Farqînê de yek jî keleha Mîra heye. Kela Mîra di wexta Hemedaniyan de hatiye avakirin û seraya Hemdaniyan e. Hetanî dema Nesrudewle jî seraya Merwaniyan bûye. Piştî ku Nesredewle dibe hikûmdar dev ji vir berdide. Li şûna keleha Zembilfiroş qesrekî bi nav û deng ava dike. Di dawiyê de 500 sal derbas dibe herêm dikeve destê Osmaniyan. Ziyareta Bavodînê, Erqenîsê, Zêvetirkê, Cimşa, Girkovî, Karçapalê, Muaz Cebelî û Pîrozgeha Siniyan hene. Sinê li ser Licê ye. Ji bilî pîrozgeha gundê Sinê, pîrozgehekî wan jî li Farqînê nêzîkî gundê Babîna ye. Di demekî de secereya Siniyan tê desteserkirin û paşve nayê dayîn. Ev jî dibe sebebê nîqaşan ku kes nizanibe Sinî kî ne. Peyva Sin di wateya guneh de ye. Di nav erdnîgariya Farqînê de hin kaniyên xweşik û dîrokî jî hene, yek jê kaniya mezin e. Li ser kaniya mezin stranekî heye dibêje, Kaniya mezin, kaniya dila, nazewcim, nazewcim, teşt û sênî li nava milan, weley ez nazewcim. Belê temaşevanên hêja, Em bi van hestan hatin dawiya bernameya gundê me. Em ê hefteyekî din bernameyekî din derkevin pêşberî we. Heta wê rojê bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.